Ji destpêkirina operasyona rizgarkirina Mûsilê hejmareke mezin ji xelkên wê ber bi herêma Kurdî li Sûrî ve reviyan. Li başûrî rojhilatî Holê ku sînorê di navbera Iraq û Sûriye û ew herêm di bin kontrola şervanên YPG'ê de ye, bi hezaran xelkê Mûsilê ji wê deverê derbas dibin û li kampa Holê tên bicîkirin. Riya derketina ji Mûsil ber bi Holê ve di nava mayînan û tirsa rokêt û kuştinê de derbas dibe. اكو ناس فوق العشر ورقات كلفتهم يعني هم ثلاث نفرات يعني حسب طريق العبور اكو صعب اكو سهل لان بيها هاي مخاطره بس احنا نريد يعني من الحكومه العراقيه ان تنقلنا من هنا احنا ما نريد نعيش هنا بالمخيم هذا لان هذا المخيم به معاناه نقص بالمي مواد غذائيه لحد الان ما استلمنا صار لي فوق ال 25 يوم لحد الان مواد غذائيه ما استلمنا. Piraniya penaberan ji zarok û jinan e û Heyva Sor a Kurdî dibêje ku rewşa tenduristiyê pir xerab e û derman jî pir kêm e. Xelkê reviyayî em wan îlac bikin û bera alî kar bi me re ji bo em îmkaniyatê me gelekî zeîf in û derman cem me tune kêm e yanî kêmansiya dermana gelekî ji cem me heye em dixwazin ev munezematana alî kar bi me re û li pişta me bisekinin û heyan ev Ev alozî derbas bû. Li gorî xelkên Mûsil yên ku gihiştine kampa Holê ku nêzîkî du milyon mirov niha di hundirê Mûsilê de asê mane û DAIŞ'ê her aliyek ji aliyê Mûsilê 12 rêbendên kontrolê saz kirine û derketin pir buha ye û bi qaçaxî ye. DAIŞ'ê li Mûsilê sivîlan mîna mertalên zindî bi kar tîne. Rêveberiya Xweser a Rojava ev çend roj ketiye amadebaşiyeke awarte de û niha 7000 xelkên Mûsilê hatine bicîkirin li kampa Holê. Li gorî rêveberiya kampê dibêje ku hejmar dibe ku bigihêje 50 hezarî. Me dixwest yanî etraf nehebana gehevekî wek dibêjin bi erebî dibêjin dexet li van munezema kirbana û alîkarî ji me re van yana ji ber em muteweqe'in ji ana û heta gelkî nêzîk nêzîka heta 40,000 5,000 lace ev bên. Ge alîkarî bi me re nebe em ê gelkî bite'ebin. Tevî derfetên kêm yên Rêveberiya Xweser lê ew niha pêşwaziya bi hezaran dikin û banga wan ji bo saziyên navnetewî re heye ku alîkariya wan bikin. 7000 xelkên Mûsilê ji ber dijwariya şer berê xwe dane herêma Kurdî li Sûriyeyê û niha di kampa Holê de ne. Li gorî rêveberiya kampa Holê dibêje ku hejmar bigihêje 50,000 xelkên Mûsilê. Zana Umer Dengê Amerîka, kampa Holê.